Operasyona Martala Ferhat li gundawarê bajarê Babê li Bakurê Rojhilatê Helebê li gel piştevaniya asîmanî û zemînê ya Tirkiyê li dijî rêxistina Daişê berdewam e. Û vê carê Rûsya jî piştî rêkeftina agirbesê li Sûriyê di navbera berên rikberiyê û rejîmê de beşdarî vê operasyonê dibe. Çavkaniyên leşkerî ji gundawarê bajarê Elbab da nezanîn ku di heyama 24 demjimêrên borî de Pevçûnên dijwar di navbera hêzên Martala Ferhat û bi piştevaniya Artêşa Tirkiyê û çekdarên rêxistina Daişê de rûdan. Û di vî şerî de rêxistina Daişê hejmarek otomobîlên bombekirî li dijî xalê Martala Ferhat pêkanîn. Di encamê de hejmarek endamên Martala Ferhat hatin kuştin. Û li gorî heman çavkaniyan, di berdewamiya şer de li eniyên Rojava û Bakurê bajarê Elbab. Firokeyên şer ên Rûsî di heyama 24 demjimêrên borî de xalên rêxistina Daişê bi hejmarek êrişên asîmanî armanc kirin. Di encamê de ziyanên maddî çêbûn. Têzanîn ji destpêka operasyona Martala Ferhat ve ku bi piştevaniya Artêşa Tirkiyê li Bakurê Sûriyê destpê kir. Ev cara yekemîn e ku Rûsya piştevaniyê dide vê operasyonê li dijî rêxistina Daişê ya ku dûr e ji agirbestê li Sûriyê. Û hêzên Martala Ferhat di şerê rêxistina Daişê de piştgiriya asîmanî bi temamî ji Tirkiyê werdigrin. Û tevî van operasyonan taniha hemî hewildanên hêzên Martala Ferhat bo kontrolkirina bajarê Elbab bi ser neketin.